Diham Ebdilfetah. Diham Ebdilfetah berî her tiştî miroveke ji binemaleke kurdperwer e û xwedan dîrokeke zindî û ronî ye. Di kar û xebata netewî de aşiq û hezkerê wêje û ziman û edebiyata kurdî ye. Piştî têgihiştin û zanîna akademî di warê wêjeya erebî de, nivîskarekî serketî ye di gelek beşên wêjeya wî zimanî de. Lê hestên kurdîniyê li nik wî pir bihêz bûn. Loma xebat û karek bê rawestan dike di ber zimanekî paqij û standard, bi belge û lêkolîneke berfereh di sazkirina pir arîşe û kêşên di rêzimana kurdî de ji ber encamên Paşguhkirin û lênepirsîn û neparastina zimanê kurdî ji encamên tênegihiştinê ji layê kurdan ve bi taybet û dijîtiya zimanê kurdî ji layê dijmin ve bi giştî. Diham Ebdulfetah li gundê Belê ser devera bajarê Amûdê ve sala 1942 ê ji dayik bûye. Ew jî wek nifşê xwe diçe perwerda bi zimanê erebî dibistanên deverê de. Paşre diçe zanîngehê ta ku bawernameya lîsansê di beşê zimanê erebî de ji Zanîngeha Helebê werdigire. Bêguman hezkirina wî ji zimanê dayikê re bandora Cizerî û Xanî û gelek helbestvan û nivîskarên gewre mîna Bedirxaniyan û û Cegerxwîn û Osman Sebrî û Reşîdê Kurd û û çendên diyên navdêr lê dibin. Wesa wêjeya kurdî dibe pêwîsta wî a derûnî. Çikanî û çem û û golên avê têra melevaniya wî nakin. Ji ber wilo xwe çengî deriya zimanê kurdî dike. Mamosta Deham yek ji wan kesên ku îro hindik tên hijmartin, wek xebatkarekî bê beramber di gelek beşên wêjeyê serketiye. Lêkolîn û rexne, helbest û ziman û wergerandinê de. Berhemên wî yên ciwan û berketî ku herî pêwîstî pirtûkxaneya kurdî bûn îro wek stêrkan diçirisin. Berhemên wî yên çapkirî ev in. Yek, Pêwendî li gel kurdekî, Hedîsun maa kurdî. Du, Nêrînek rexneyî li helbestên kurdî vekolîn. Sê, Li ber dergehê Laleş helbest. Çar, Hinek aloziyên zimanê kurdî. Pênc, Muzîka helbestên kurdî. Şeş, Rastnivîsa zimanê kurdî. Heft, Destana Gilgamiş wergerandin. Heşt, Nav di zimanê kurdî de. Neh, Cînav di zimanê kurdî de. Deh, Kar, lêker di zimanê kurdî de. 11, Yarîsan ehlil heq. 12, Çarînên Xeyam, Rubaiyat Xeyam. 13, Mestek ji hêvî û. arîşeyên zimanê kurdî. Îsal Komîteya Mehrecana Helbesta Kurdî a 24 emîn biryar da ku xelata xwe radestî mamosta Deham Ebdulfetah bike û şandek ji endamên komîteyê mêvandarî li mamosta Deham kir. Mamoste Deham Ebdulfetah, em spasiya te dikin li mala te li bajarê Amûdê ku te pêşwaziya me kiriye. Bi navê Komîteya Mehrecana Helbesta Kurdî li Sûriyeyê em spasiya te dikin û û em kêfxweş in ku em biryara komîteyê te pê agahdar bikin ku biryara me ew e xelata ku Mehrecana Helbesta Kurdî a 24 emîn ku em ê diyarî mamoste Deham Ebdulfetah bikin. Wî jî pêşwazîke germ li wan kir, bi comerdî û dilxweşî bi erkê mala xwe rabû û bi spasdarî hatina şandê nerxand û xelata wan bi şanazî pejirand. Yek ez jî gelekî spasiya we dikim. Bi rastî berî ku ez bên vê derê jî min çalakiyên we şopandin û min dît bû ka çawa ev mehrecan bi rê ve diçe û ew kesên ku dihatin xelatkirin û piraniya helbestan jî ne tev piraniya helbestan jî min guhdarî dikir ji vir de dihatin belavkirin. Ya ez gelekî kêfxweş bûm yanî bi rastî ku we karîbû di yanî di wan qonaxên de nexweş de gelek caran nexweş bû û derfet teng bûn û we bi bi yanî bi zehmetkêşî we derbas dikirin lê hûn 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 rijd bûn û hûn musir bûn li ser pêk yanî pêkanîna mehrecanê û berdewamkirina. Yanî eger hûn zanibin yanî bîra we dibînin ku sala 1928 Cegerxwîn bi xwe li vê derê dibistanek bi navê Nadî Kurdistan û 80 sal 81 sal derbas dibe yan zêdetir yan kêmtir ku zimanê Kurdî bi tîpên latînî dihatin xwendin û nivîsîn vaya cihê cihê şanaziyê bi rastî li gelek cihan min gotî li vê Ertugrul zanîngeha wan ku zimanê Kurdî tê de tê tê xwendin û şehadeyek bilind jî tên standin heya master jî tê standin jê bi wêdetir jî dî min di nav wan de gelek caran di semînaran min gotî ez ji bajarê Cegerxwîn im ew Amûdê ku berî 80 salî 81 sal dibistana zimanê Kurdî hebû wextî dema Fransa de û zimanê Kurdî dihat xwendin bi tîpên latînî û ew keda hanê berdewam bibe yanî helbesta dibistan hatin girtin jî lê dîsanê dibistana Cegerxwîn a li ser piyan ku diçû û dihat û dihat berdewam bû û em bi xwe em kesana ê bidir em tev dê derçûyên wê dibistanê ne yên helbestvan yên zimanzan wan rê ji me re vekir rêyek vekirin û me dayî ser wê rê û em bi hêvî ne ku em wê rêyê bernedin û nifşên li pey me ema qonax çawa bin siyaset çawa bigere derfet çawa bin em ê herî musir bin li ser wêna rijd bin li ser wêna ku em wê dibistana Cegerxwîn û daxwazên wîna daxwazên wîna civakî û siyasî û ber bi azadiya milet em ê berdewam bikin heta ku em karibin tiştê ji destê me bê em karin qonax bi qonax wan wan niyazên ku di dilê wî de bû em pêk bînin li gorî karîna xwe. Careke din jî ez spasiya we dikim. Bi rastî hûn karekî karekî gelekî hêja ye û gelekî çiqas milet herin û bên wê têkeve dîrokê wê bê nivîsîn wê bêne gotin kî bûn ê ku pê re radibûn komît kî bûn xelat kî bûn kê radkirin ji bo çi rabûyê ji bo çi 22 mehê ev hemû cihê pirsê ne wê tev di têkevin dîrok. kir û te dê bîne nivîsîn. Carek din spasiya we dikim û ez vê şanazî qebûl dikim vê diyariya vê diyariyê vê xelat a mehrejanê û saeta we xweş û spasiya we dikim û bi ser bi ser bilindayî jî ez qebûl dikim û ez beşdar dibim li gorî karîna xwe saeta we xweş caran tê dê ehlen û sehlen û kengî hatin mala we. Hêvî û umîdên me pir in ji her dezgehekî kurdî ku li nivîskar û rewşenbîr, helbestvan û rexnegîr û wêjevanên xwe xwedî derkevin û bi wan re alîkar bin çimkî ew in yên ku rahiştîne mûm û şemalan û li ber milet û gelê xwe ronahiyê dikin.